Slav ez aramim. Ez ê niha rojeka xwe ji we re bibêjim. Sibêya sed hefte, ez ji xew radibim. Ez diçim. Ser şokê ez dest û rûyê xwe dişom. Ez diranên xwe paqij dikim. Piştî ez diçim mitbexê. Ez taştê amade dikim. Ji bo taştê nan penîr zeytûn û çay germ e û xweş e. Sed heşte, ez kincên xwe li xwe dikim. Ez ji malê derdikevim. Ez bi otobusê diçim. Kar otobus dagirtî ye. Ez ji pencerê li derê dinêrim. Sed nehe, ez li nivîsîngehê me. Ez li ber kompûterê rûdinim. Ez ê mal dinivîsim. Ez bi hevkarên xwe re daxivim. Hevkarê min şivan e, em bi hev re qehwe vedixwe. Sed diwanzdeh, nîvoyê ez birçîme ez diçim. Xwaringehê. Îyo ez birinc û goşt dixwim. Xwarin xweş e. Sed pêncekar qedêya ez bi otobusê vedigerim mayê. Sed şeş e, ez li malê me. Ez westiyayî me. Ez televîzyonê temaşe dikim. Sed hefte, ez şîvê amade dikim. Ji bo şîvê şorbe û salata. Ez bi malbata xwe re şîvê dixwim. Em bi hev re diaxivin. Em dikene. Sed dehe, ez kitêbekê dixwînim, kitêb xweş e. Sed yanzdeh, ez diçim. Navnivînê, ez radizêm. Ev rojeka min e, her roj wisa ye. Pas hûn jî rojek xweş bibîne.